Vê bîreweriya nexweş, vê roja reş taybetî jî em evro bîr tînin. 41 sal ser cînosayd û enfalkirina derbas bûn, çi bû hatiye kirin? Belgekirina dokûmenta taybetî jî çawa kar ser tê kirin ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve vê mijarê digel berêz Berevan Hemdî berpirsê li Amediyê ya Partiya Demokrata Kurdistanê û birîkarê berê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan behs kîn. Berêz Berevan tu gelek gelek xêr hatî. Zor spas. Demekê dirêj we jî di nava vê milefê de kar kir. Taybetî jî mebesta min ewel dest pê ke ez wê êmaje pê bikim ku bi jimare jî Serok Barzanî êmaje pê kiriye. Cînosayd nasandin, ev enfala hatiye kirin, ev karesat e. Çawa kar ser hatiye kirin, heta nûke bi taybetî jî li ser asta nêvdewletî berhemê wê çi bûye ku mafê xelkî ji bo wana bê vegerandin? Zor spas. Ev û 41 sal ser vê karesatê derbas bin. Ev tawaneka komalkujî ye. Bilfeil cînosayde li dîv pêwerêt nêvdewletî. Ew hatiye encamdan bû qurbaniyet cînosayda Barzaniyan ku li sala 1983 hatiye encamdan piştî prosa azadiya Iraqê. Êk ev tawane şêweyekê fermî arastey dadgeyeka niştîmanî li Iraqê hate kirin. Piştî ew belgêt ku hatîne komkirin, çi wekû rufatê digoret komalêt Barzaniya, çi wekû ew pêzanînêt ku li dezgehêt îstîxbaratî û eskeriyêt Iraqê hatine dîtin, çi wekû ew şahat eyal evêt ku derbas bûyn di vê tawanê de bi taybetî afretêt we û zarokêt we û biçîkêt we, eve bûne êk quwettirîn kêsêt cînosayda Kurd wê dadgeha eva ku li Iraqê hatiye encamdan. Ji ber hindê jî êk koy 21 kêsêt ku me arastey dadgehê kirîn, kêsê cînosayda Barzaniyan qerara xwe ya qet'î wergirt ku mehkemê qerar da ku ev kêse belê cînosayde tawana dija mirovayetiye, tawana ceng e. Wate ev kêse hate îqrarkirin çarçêwê mehakimêt Iraqê da ku belê komalkujiyek derheqî Barzaniyêt Kurd Kurdistana Iraqê ya hatiye encamdan sala 1983 ye. Ev dê iltîzamata li ser hikûmeta Iraqê çêket û dê li ser Herêma Kurdistanê jî çêketin. Çimkî qurbanî wekû qurbanî kevne nav Herêma Kurdistanê de belam wekû iltîzamatê fermî dê li ser Perlemanê Iraqê û hikûmeta Iraqê çêketin. Ew iltîzamat çi ne? Ew iltîzamat diviya danpêdana fermî Serokkomar û serokê hikûmetê û serokê perlemanê Iraqê bêhte kirin ku belê li Iraqê cînosayda hatiye encamdan û qurbanî êk ji wa Barzanî ne. Çimkî me Helebceya hey, me Enfala hey, me Feyliyeteyên û heta exîrê. Ku ew jî ew jî qerebûkirina menewî heta nûke nehatiye. Belê ne mewzûê ku danpêdanana fermî heta nûke nehatiye kirin. Bes beyannamê derkeftî. Ev e yek. Du, îadet nezera jiyana asayî evêt ku piştî vê cînosaydê mayîn, çi zarokêt wan e, çi xêzanêt wan e, çi biçîkêt wan e, her du regeza tiviya îadet tehîla we bêhte kirin bo jiyaneke asayî. Ev e dê bi çi hête kirin? Ev e dê bi tewîz hête kirin çarçêwê qanûnê. Iraqê de maddeyekê destûriyê hey madde 132 e. Di wê maddê destûrî de behsê va her du xalayê hatiye kirin. Belam bedaxewa heta nû ke hikûmeta Iraqê ev madde cêbecê nekirî. Piştî qerara mehkemê, Fesl Sultat Iraqê ya hey, wextê qerar mehkemê derdikevît bû kêsekê hosa mezin ku dibîte cînosayd, diviya hikûmet rabî çi biket? Meşrûe qanûnekê bidete perlemanî û perleman qanûnekê bi derê xîtin ku dê çawa îadet tehîl û jiyana vî xelkî zamin ketin û dê çawa asarê di vê tawanê li ser miletê Kurd û li ser Barzaniyan rûyên te we. Ku heta niha jî ev e jî nehatiye kirin. Ev e jî çarçêwê ne perlemanê Iraqê hatiye kirin, ne hikûmeta Iraqê hatiye kirin. Bijnê ku çi texsîs jî nehatîne kirin, bo îadet îmara wa menteqa ev ê ku tawana komalkujî tê de hatiye kirin min zimnîha tawana cînosayda Barzanî yekem. Ev e ye wek kirî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bîl hindê bikete ve dergehê di nêv dewletî bidetin bo nasîna kêsê dixwe. Kê lobî senterek gel pisporê di nêv dewletî çû ser xetê, beyannama berdewam dete munezematê dewlî, dete Umem Mutehîde, dete Meclisê Emin, dete ew welatê endam û ew welatê ku piştgiriya prosa demokratî û azadiyê dikin û ew welatê ku wajî li ser tawana komelkujî kirî. Evê dê hêviyek hebit eva ku ji aliyê yasayî ve nehatiye kirin vê carê bête cêbicêkirin. Heta miletê Kurd maye û heta Barzanî mayne û heta qurbaniya cînosayda Kurdistanê mabin tevî her me hêvî hebît. Çimkî xebata me bo hindê ye ku em bimînîn. Ku em bijîn, ku ev erdê me ye, ku ev keltûrê mişterek me pêk ve girêd detin. Madem metirsiya eqliyetekî heye ku berdewam dê me komalkuj ket, divê em berdewam xebatê li ser hindê bikin, dê çawa şên mezlûmiyeta miletê xwe çarçêwê sistemekê diktatorê siyasî ku em hewlatî bûn di wî nîzamê wê dewletê de em ê tatîne komalkujîn. Eger em vê xebatê berdewamiyê nedeyne em hemî wexta mi'erezî komalkujiyê ne. Baştirîn delîl Me li piştî 16 Oktober û piştî referand 16 Oktober piştî referandûmê dît ku navçeyê diyet Kurdistanê tûşî cînosaydê bûn. Me ya Êzidiya dît ku piştî sê çar rojê dî ya dawe dê hete kirin ku tûşî komalkujiyê bûn. Ji ber hindê ew belge û dîkoment ev ê ku li keysê cînosayda Êzidiya li ber destê hikûmeta Herêma Kurdistanê heyn û li mînûmênta cînosayda Barzan li Barzan heyn û her wesa li mînûmêntê dijî wekû asarê diwa û her wesa kesûkarê qurbaniya diwa têra hindê hene ku em mujtemeyê dewlî bînîne ser xetê. Belam îşkaliyateke heyt muahedatê dewlî de mujtemeyê dewlî teamulê li gel duwela diket. Iraq dewlet e. Iraq dewlet e. Em dewleteke federalî ne. Em wekû Herêma Kurdistanê şerîkîn di Iraqê de. Heta nûke ew eqliyeta şeraketa me li gel Iraqê de û ew sistemê federalî ku mefrûz e Iraq peyraw biketin, Iraq wa îltîzamatî jî beramber pêkhatiyê xwe û hewlatiyê xwe cêbecê naketin bo Plan B heye ku welat Iraqê mulzem bikim. Plan B, Plan B Hikûmeta Herêma Kurdistanê li sê salê çûyî şûlê ser kirî. Ku Plan B Iraq madem tu îtîrafa dirist nakey û madem tu tewîza dirist nakey em mecbûr în Em xwe bi rêka nêneratiyet Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ewsatê dewlî karî ser bikin. Ewil pêngav me li ser çi? Me li ser xwebera ulemayê cînosaydê kir ku mu'temerek we hebû li sala 2023 yê bi harîkariya nûsînga Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tîmek me çêkir em daxilî mu'temereka we bûn nûke ulemayê cînosaydê ku we mu'temereka dewliya hey salane encam den û rêxraweka nêvdewletiya rêxraweka nêvdewletiya hey Pitir 40 welata beşdarî tê de kiribû, ewa bi xwe nûkeya îqrar kirî eva berheq miletê Kurd hatiye kirin cînosayd e. Eva ulemayê cînosaydê. Nûke em ê bi rêka we ulemayê cînosaydê çi nekîrê, çi ne mufeweziya hiqûqa însan eva ku li Cînêvê hey. Em ê li dergehê we bideyin, em ê şûlî nûke li ser hindê bikin bi rêka KG Lobî li Sender ku ew beyanekê bi derê xin, ew beyan bîte belgeyek destê me de em bi rêka wê çîne Meclis-il Emin. Çîne Umem Muttehîde. Bo wê li wêrê kal xul Umem Muttehîde jî wekû beyanname piştgiriya hindê dikin eva derheq pêkhatê di Kurdistanê hatiye kirin 60 salê çûyî de cînosayda li vê menteqê hatiye encamdan. Belam nekiriye qerareka fermî bo îltîzamatê dewlî bo çêket. Pisyara serekî ev e me bo divêt qerareka nêvdewletî hebît, me bo divêt Iraq bi diristî bihête ser xetê. Çimkî heta nûke metirsiya dûbarebûnewa cînosaydê Ser Kurdistanê û ser pêkhatê Kurdistanê ya berdewam e. Şêwazên cuda. Şêwazê cuda ya berdewam e. Bo nimûne ev wez'ê qeyrana mabeyna me û hikûmeta Iraqê eger bihane nebîtin çi çi welatê federalî û demokratî ev kêşe nabîtin ku bo hewlatiya tu berdewam mişkîlê çêkey ser hisêba sistemê siyasî an ser hisêba wela ku desthilat vî rengî teamulê diket an vî rengî teamulê naket. Mewzû berdewam vê miletê me tepeser kin. Belam evê cînosaydê hêza daye me. Metirsiya ji cînosaydê meztir metirsiya ji bîrkirinê ye. Belê. Wekî miletekî dîroka xwe ji bîr kir yanê cînosayd hate ji bîr kirin. Belê. Ji bo ku neête ji bîr kirin. Nifşê nûke û nifşê dahatî bizanit ev karesatê bi serê xelkê me hatî, bi serê me de hatî. Belê. Çi tê te kirin? Dê ji çi aliyekî va kar ser bê kirin? Durist e. Me pêngavê tavêtîn ser astê Herêma Kurdistanê ku cînosayd wekû pirseka niştîmanî em karî ser kin. Dîr bîç milmilanêt siyasî, dîr bîç milmilanêt hizbî, dîr bîç milmilanêt navçeyî jî. Bo nimûne nûke ser astê Wezareta Perwerde li pênc qonaxên xwendinê behsa cînosaydê tête kirin. Bo nimûne li ser astê Wezareta Xwendinê Bala li hemî camîeyê Kurdistanê Çamçamal bigire, li Germiyan bigire, li Duhokê bigire, li Hewlêrê bigire beşê taybetê cînosaydê yê divekirî. Li xwendina bala bi wergirtina birwanama macistêr û doktora kursîkê dixwîndinê bo vî warî têne destnîşan kirin bo wey kar ser bêhte kirin. Wezareta Roşenbîrî li pêşbirkeyê dixwe yê sînemayî û li bilawkiraweyê dixwe Harîkariya hikûmeta herêmê diketin ku ev namîlkeye çend pitir bêhne niştîn, çend kitêb bêhne nivîsîn bo wey bêhte dîkomênt kirin û çîte mektebêt alemî de. Behsa wezareta Her wesa her wesa. Wezareta Karûbarê Şehîdan li bîreweriya jî, ev bîreweriyê ku salane bo va karesata encam didetin, ev e bo hindê ye ku nehête ji bîrkirin, bêhte sarxinin, zihniyeta xelkê me de bimînîtin û berdewam jî xelkê me şiûrê pê biketin ku ev qonaxa nû ke em gehîştînê, sebeba cuzekê zor bo wê qurbaniyê vedigerîtin, ev qurbaniya ku bi serê vî miletî de hatî. Yanî ev gorankariyê siyasiyet mezin ê piştî raperînê li vê navçeyê rû dayîn, netîce çi biye? Netîce wê qurbaniya sor mezin biye eva ku bi serê xelkê me de hatî. Min zîmnî hat tawanê di komalkujî ne. Yanî bijî xebata şoreşgerî, belam ev tawanê di mezinê di komalkujiyê welê kirî ku xelkê me berdewam piştgidar bîtin gel. Wezareta Roşenbîrî bikin, renge di vî serdemî de karîgeriya wê gele gele zêdetir be. Ji aliyê ragihandinê ve te behsa ew ê kir pêşbirkeyê sînemayê jî yan jî heta belavkirina namîlkê. Ez bawer dikim gelek kar bê te kirin nayê te beramberî filmekê dokûmentarî filmekê sînemayî hemî tiştî li ber çavê me ron kit bi zimanê cîhanê bê te behs kirin bo xelkê. Ha karekê wisa. Li bere planeka wisa di rêkê de ye pêtivî bi aliyên derve ye bên kar li ser bikin. Taybet jî mebesta min Wezareta Roşenbîrî û heta îcbarkirina kanalê ragihandinê jî de ku rojeke weke ev de kanalê Kurdî bêne mulzem kirin. Taybetî ji aliyê sosyal medyayê ve divê ev roje bê behs kirin, neyê tejbîr kirin. Xwe deqîq eva te gotî dirist e. Eger me vêtin em şeqamê giştî ser astê welata bi liv livînîn, diviyat mecalê sînemayê de me hezûr hebîn. Diviyat mecalê ew xelkê ku rexbe hey çi bibînît û karîgeriyê lê biket, em şêm cê pê xwe qeyîm bikin. Filmek dîv pêwerêt nêvdewletî, çîroka cînosayîda me eger bigehîn te ew satê dê dewletî, şeqamê wê welata dê liv livî tê fişarê li ser welatê xwe kem bi wey dam vê tawanê bidan. Eger çi nebîtin vî miletî bidene niyasîn. Eger çi nebîtin teqsîra iltîzama dewlî miqabilî mileta. Çimkî mişkîleka heyt qanûna dewlî de miletê îhmal kirî. Pendî miraata dewleta û hîmayeta dewleta û siyada dewleta tête kirin. Ew miletê diyê bîne miletê mafxura yê tepeser maf yan jî milet ku netîce berjewendiyê nêv dewletî de dibine zehiye. Diviya ev miletê ku taleba azadiyê bikin vî canibê dî de ku canibê sînema ye, ku canibê medya ye, ku canibê werziş e, ku canibê keltûr e, ku canibê huner e, ku canibê mosîqa ye, şêt peyama xwe bigehînîtin da teatifa mujtemeyê dewlî vir bin. Şert nîne hemî wexta tu teatifa nîzamê siyasî bi xwe bikêşî. Teatifa mujtemeyê dewlî. Ku li barê ciya de bi welatê xwe birakêşî. Pêngavê tatî niha vêtin. Film jiyê tatî ne çêkirin. Belam filmê me heta êste gel ededê qurbaniyet me yek nagirî. Gel çîroka trajedya bi serê xelkê me hatî yek nagirîtin. Hecmê wê qurbaniya eva ku welatê me hatiye encamdan me neşiyaye wê zexametê nîşa dinyayê bidin. Eger çiye eger gorankariyet mezin vê menteqê gelekê teyn û nîzamê siyasî daîmen destê xelkekê dî bîne ma eda herêma Kurdistanê nebîtin ku yê şiyay xîlalî va çend salê çûyî de rêka kabînet hikûmeta herêma Kurdistanê de ev şeş kabînet ku teşkîl bîn heta kabîna nehê karekê baş biketin va salê exîrê. Gelek spas birêz Berevan Hemdî berpirsê li Qamediya Partî û birîkarê berê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkîran gel me de bûn. Gelek spas bû. Spas bû. Gelek xêret.